Belê civîna ewlekariya Tirkiyê her wiha egera operasyona ser Rojavayê Kurdistanê Profesor Doktor Husên Şeyhanoğlu pisporê peywendiyên navdewletî mêvanê min e. Dem baş kekê Husên. Kek Husên civîna Konseya Asayîşê. Merhaba keko dem baş. Belê civîna Konseya Ewleyî ya Tirkiye heye. Rojev operasyon hemberê Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo amadekariyên dawî têne kirin, Tirkiye dê dest bi operasyonê bike, nirxandina te çi ye? Bi qenaeta min wê dest pê bike ema hudûdê xwe bellî yanê te rifa tu ser min biçî wê operasyonekê çê bike wer tê xwanê. Yanê li Tehranê li vê hêlê de Rûsya serê wê Ukrayna di beleyê de yê yanê pir muariz nebû. Pir li hember viya nesekinî feqet Îran Îran siyaseta xwe de her daîm berê fena pişt wakino wakino yê. Li cem me dibe fena me're ne pişta xwe heye ne zikê xwe heye. Ne hêlekê yani bi qenaeta min müsaade dike bi sinir mehek berê Reîsê Xaricê Îranê Abdullahiyan Huseyîn Emîr Abdullahiyan hatibû Enqereyê û ji wira derbas bû cem Esad. Li wira tiştek got yani ji Tirkiyê re ji bona PKK re ya ji hêla du re Ew bike yanî destê xwe veke û Esa jî quweta xwe ji pir dera kaş kir, li terefa kaş kir, li derê du jî kaş kir. Yanî tiştekî wekî ne tê li hember Îranê. Îran li erdê dimeşe, xweş dimeşe. Yanî Rûsya serê Ukraynayê belayê daye û quwetê xwe pir li ser em bibê li ser derdora kaş kir. Nêzîkî behrê û balafira ezmana kir û ev qiştayê eskeriyê ê leşkerê em bibê ê ewlekariyê ê Rûsya hemû ket destê Îranê. Yanî bi qenaeta min Tirkiye wê operasyonê çê bike feqet Îran li vira li em bibê du cer Zahiye û Ebû Nûl du cî hene bi qenaeta wê quwetê xwe ji vira kaş bike. Yanî Temam operasyona Tirkiye qebûl nake feqet Tirkiye yanî qasê dibîne heta gewriya xwe hatî wê biteqî yanî. Baş e kekê Husên lê gelo pêkane mumkun e Tirkiye operasyonekê bike ku bêje hem Amerîka li dij e hem Rûsya li dij e Yekîtiya Ewropa li dij e Îsraîl li dij e Îran ji xwe destnîşan dike ku ew bi xwe jî li dij e yanî li dijberiya Vê cebheya navneteweyî mezin, Tirkiye dikare operasyonekê pêk bîne bi rastî? Belê. Keko bi qenaeta me, belê belê belê. Bi qenaeta me herba Sûriyê em êdî gihand dawiya wê ya. Yanê ji Sûriye yekitiya Sûriyê bela bû. Fena Iraqê bela bû. Feqet viraj Iraqî hîn xerabtir e. Hêlek Nuseyrî yanî merkeza xwe Şam, Laskiye û Tartus û bi Rûsya re bimeşe. Hêlek Sunnî, nuka bajarê Sunniye tune ye, yanî Îdlîb tiştekî ne wa mezin e, Heleb, Heleb lazim e. Belkî derdorê Helebê jî Tel Rifat, Minbic belkî tiştê dî jî tevê bibe. Û hêla du jî em bibê hêla PYD û Qesedê. Yanî stratejiyek wek nû tê ber çavê min. Yanî ji bo vê hesabê Îsraîl, Amerîka, Rûsya, Îran yanî wan muariziyek pir mezin nakin. Ha bixwaze kane bikin, bi qenaeta min nikanin jî bikin. Çima nikan bikin? Yanî Tirkiye di ber hudûd de ye. Heta nuka çar operasyon kirin. Yanî a pênca jî kane bike. Ne li hemberî viya PYD kane bisekine, ne Beşar Esad kane bisekine. Rûsya jî nasekine. Yani Rûsya eger gi sal nîve berê wexta gi li Îdlîbê de 33 eskerê Tirkiyê bi ambulansa re kuştin, wê çaxê Tirkiye ev teyarê bê însan bi vana mudahaleyê Rûsya kir, Rûsya yani destê xwe hat girêtan. Ê li vira bin destê Tirkiyê de yê, yani Îran jî di erdê re hoka nixwe zêde bimeşe. Û heta niha eskerê Îranê li Sûriyê tune ye. Yanê rêxistinê em bibê Fatimî, Zeynebîn, evê Şiiya hene. Bi vane jî nika pir zêde pizikine. Baş e kek Husên bêjin Tirkiye dest bi operasyonekê dike. Li aliyê din niha di navbeyna HSD û rejîmê de rêkeftinek çêbûye bi sedan serbazên Beşar Esedê ku hatine herêmên ku di bin metirsiyê de ne ku operasyon çêbibe. Yanî Tirkiye operasyonê bike. şer di navbeyna Sûriye û Tirkiyê de jî pêk were gelo vê pozîsyonê tu çawa dinirxînî? Keko nuha va operasyona Sûrî çê bike em ê hêla Kurdistana Iraqê yan bi vî re eleqa xwe pir tune yî. Feqet hêla PYD û em bibê Qesedê bi qenaeta me ew ê şêla Kobaniyê, şêla Tel Rifat û Minbicê yanî em bibê hêla Xerbê Ferat wê destê wê bibire yanî wê kêm bibe û zatî jî viya yanî stratejîya mezin bi min were tê xwanê yanî ji bona dewletek Sûnîye di hundirê Sûriyê de avakirin bibe û Sûriye bibe federasyon yanî were tê xwanê. Yanî mesela pêşiya xwe du sal, sê sal, çar sal li pêşiya me binere hîn komuta qanûna esasî çênebûye û Beşar Esad meşrûiyeta xwe ya jî hilbijartina xwe tune ye. Heta kî derê wê bimeşe? Yanî li cihakî êdî dewleta Sûriyê fena Iraqê bela bû. Û ev jî stratejiyek mezin e. Yan 100 sal berê jî were bû. 100 sal berê Sykes Pîko va herema Basra, Baxdad, Musul kirin yek bû dewletek, Şam û Heleb kirin yek bû Sûriye. Yan car di çar perçe, sê perçe bela kirin. Ji yanî bo menfeetê emperyalîsta, em bibêj ji bo menfeetê yanî dewletê du vaya baş tê xwanê. Yanî Sûriye yekitiya xwe bela bû û ji bo vê hesabê bi qenaeta min yan li ser Kurdistana herêma Kurdistana Îraqê re tu zirara xwe tune yî yanî feqet tu ji min bipirsê yanî qesede çi xwestana Kurd e yanî ez bi xwe ya xwesê qenaeta min fena wan nameşî yanî yanî qesede tey eşîra tey ereb e Şamar ereb e Reqa ereb e Deyrûzor ereb e. Belê kekê Husên min dixwest min dixwest ez wê pirsê bikim. Tiştek tê bîra min 2000 Kekê Husên min dixwest ez wê pirsê bikim yani niha li ser erdê mirov vê neyê ku heyî divê bibîne ku ji roja destpêkirina şerê navxweyî di Sûriye de Tehran û paşî Moskow jî bi temamî piştgiriya Beşar Esed kir. Gelo û di di civîna Tehranê de jî lûtkeya Tehranê de çareseriya pirsgirekê Îranê jî anî ziman, Rûsya jî anî ziman ku pêwendiyên baş di navbeyna Tirkiye û Sûriye de derbas dibe. Yanî vî resmî ger ger tu ji me re şirove bike yanî du dewletên hevalê rejîmê û aliyê din jî Serokkomarê Tirkiyê. Keko nuha Îran dîplomasî tawsiye kir, Rûsya dîplomasî tawsiye kir. Rûsya serê vê Ukrayna di belayê de ye. Rûsya û yanî kêm kêm jî yanî tu bibê vegere Sûriye quweta fena em bê heft meh bebê berê ne mimkun e. Îran jî Îran li Sûriye jî Îsraîl ditirse. Rûsya li vira stratejiya ser du nuga dimeşin. Yek Îsraîl li ser Îranê serbest berdide. Îsraîl çi wext dixwaze ezmana li Îranê dixe. Îran jî erdê Îran serbest berde, dixwaze bi Tirkiyê bi hev dikeve û Rûsya hebekî nefesê bigire. Yanî stratejiya Rûsyayê vakûno ye. Feqet tiştek, heqîqetek li orta. Îro bine Şam birçî ye. Nan tune ye, Şam birçî ye. Yanî duh min mesela pirsî, bi qarnê mesela yekê em bê deh nefer hene, Nanê ancak du însana dide, sê însana kana bide. Yanî birçî ye. Hetanî pisma min kê min hebû li Hesekê, got welê got em birîşka ji vira dibin Şamê, got bi rê de esker ji me distîne. Yanî nuha keko va îşana bi şora name jî tiştek, heqîqetek heye. Sûriye di bin Tirkiyê de yanî 911 kîlometre sinûrê xwe, hudûdê xwe heye. Heta nuka deh û du derê xwe qapiyê xwe hebû. Bi ser viya Şam em bê ji du hezara de heta du hezar û deha de aboriya gelek baş meşiya. Ez bi xwe wê wextê du sê çar cara çûm Sûriyê, Şam, Helebê hemû geriyam. Aboriya xwe gelek dimeşe ama îro Şam birçî ye. Îran jî dûr e. Weziyeta Îranê jî ne pir baş e. Amorga mezin ser e. Ji bo vê hesabê eger Belê peyama te gihişt Kekê Kekê Husên Şeyhanoğlu, Profesor Doktor Husên Şeyhanoğlu Bi hevdera bimeşin. Navdewletî spas bo te ku ji Ankara te gel.